بەردەفکێ بناوێ سەرۆکاتیە تورکیا و ڕاوێژکاری ئەولەهیە نەتەویە ئەمریکی دەبێژن ئاواکردنا دەڤەرەکە ئەولەه لە باکووری سووریێ دێ کەریدۆرا تەرۆرێ بکە کەریدۆرەکە ئاشتیە و دێژینگەهەکە گونجاو ji bo vegera derbederên Sûriyê peyda bike. Li gor daxuyaniyekê ji aliyê serokatiya Tirkiye ve hatiya balevkirin. Brahim Kalin berdevkê bi navê serokatiya Tirkiye û John Bolton, rawêjkarê ewlehiya Netewîya Amerîka di peywendiyeke telefûnî da roja înê avakirina devera ewleh li bakurî Sûriyê û damezrandina navendeka operasyonên hevbeş û zêdekirina bazirganiyê navbera Tirkiye û Amerîka da gotûbêj kirin. Her wiha di daxuyaniyê de hatiye herdû aliyan tekezî serpêwîstiya rêkeftina Tirkî-Amerîkî derbarê wê deverê di zûtirîn demdekir hevdemî danîna metirsiyên Enqerayê li ber çavê xwe. Dê pêwendiya telefûnî de û li gorî daxuyaniyê Kalin û Bolton ragihandin avakirina devereke ewleh li bakurî Sûriyê dê kerîdoreke terorî bike kerîdoreka aştiyê û garantiyekê peyda bike da ku penaberên Sûriyê û bi awayekî ewleh vegerin welatê xwe. Her wiha herdû aliyan amaje kir اکتیفکردنا ناوەندا ئۆپراسیۆنên hevbeş navbera Tirkiye û Amerîka de pir giring e. Roja çarşemabûrî Tirkiye û Amerîka gihiştine rêkeftinekê derbarê avakirina devera ewleh li Rojhilatî Feratê. Herdû aliyan ragihandin ew ê navendeke operasyonên hevbeş saz bikin lê tanha li ser rûberê devera ewleh û çawaniya birêvebirina wê herdû aliyan li hev nekiriye û ragihandina berpirsên Tirkiye beriyan ha ku dibêjin ew ê nîzî 4 milyon penaberên Sûriyê ku li Tirkiye dimînin li vê devera ewleh bicih bikin, metirsiyeke berfireh li bawelatiyên Rojavayê Kurdistanê durust kiriye.